Bi hêviyeke mezin li otobêsan siwar bûn û ji bo jiyaneke baştir li gel kesûkarên xwe ji Stenbolê berê xwe dan deriyê Sînor ê Pazarkuleya Edirneya Tirkiye da ku derbazî Yunanistanê bin û ji wir jî biçin Ewropayê. Bi 10,000 koçber heta 3 rojan derûdora Sînorê Tirkiye û Yunanistanê man dîtin ku derî li wan nayê vekirin bi otobêsan vegeriyan Stenbolê. Li gorî gotina ajokarê otobêsê bihatîn özmen nêzîkî 10,000 koçber ku hêviyên wan bo Ewropa şikestine vegeriyane Stenbolê. Tercih bim İstanbul dîsa Yunan kabil naketwa. Dejin Yunan me gaz maskesi falan tavêje. Nahilet verip sekinet. Yine kore idare ki hedi umut nabine dizavre. Hatta nokeme 60-80 bir ye. Yani mi şahsi xwetirne. Havale mecyanen em 10-15 pasın. İmkana inemayı dizavret. Yezarı biçik bebeki hedi imkana vejin ki hamile nexweş ev dizavren. Koçberên ku piraniya wan ji Afxanî, Îranî û Sûrî ne diyar kirin hem ji ber hewaya sar û hem jî ji ber êrişên asayişa Yunanistanê ku rênadin koçber derbazî Ewropayê bibin weke neçar vedigerin Stenbolê. Afganistan'a gidiyorum, İran'da Türkiye, Türkiye'den gidiyorum Yunanistan. Ez ji Afganistanê me di ser Îranê re min xwe gihan Tirkiyê. Ji bo kar min xwest biçim Ewropayê, lê derîn me hatiye girtin. Rojekê li ser Sînor mam, êdî nikarim bisekinim. Loma ez ê vegerim Stenbolê. Ji ber ku çareyek din jî nîne. Hepsi orada bizim şeyde. Piştî êrişa rejîma Sûriyê ku 36 serbazên Tirk canê xwe ji dest dan, hikûmeta Tirkiyê ragihand deriyên xwe yên li ser Sînorê Yunanistanê ji bo derbazbûyîna koçberan vekin da ku derbazî Ewropayê bibin. Ercan da, Kurdistan 24, Edirne.